Digel destpêkirina navtomarkirinê li hindek deveran ku ji bo xelkê wan gundên ziyan pêkeftî bi sedema şer û aloziyên di navbera Tirkiye û PKK'ê de. Xelkên gundên sinorî yên ziyan vêkeftî daxwaza qerebûkirinê dikin û dibêjin bila ne bi tenê ev yeke gotin bît wekû carên raborî ji ber ku wan kiryar divin. Ez bi xwe yê çûyim gundî û min vîdyoyê di gundiyê digirtîn 18 heyva sê piştî tam şît hatî alê heftanînê bo mawê çar heyveka em neçûyne. Piştî hingê rêka day me em ê çûyîn. Bi rêkê ve jî ya avêtî me hikmetê bes her em ê çûyîn. Em çûyî gundî misehkî gundî gund bi wî şêweye hemî mina dîkomênt kirî gund hemî dergehê gundiya hemî ya şikandîn tiştê pîç kirîn tiştê birî yê birî yê neviya jî avêtiyê bi wan dirawer kirî. Û mesela qerebûyê jî bawer ke ne ev ne ev e cara êkê ye bi serê gundê Rîsê hatiye an bi serê gundê Deverê hatiye. Heta vê gavê hîç qerebûyek bo gundê Rîsê û gundê dewrûberê Rîsê devera Gulya hîç qerebûyek nehate kirinê û bawerî jî pê nîne qerebû bêt kirinê. Xwedê ev qerebûye wey van qerebûyê di berî nûke hemî. Hema wek meseleka gotin heye dibêjin bêjin belê nabêjin. Ev ez Heta şeş heft nexlane ev mesele bi serê gundê me hat. Çu cara qerebû me nedît ew nehate kirin. Vê gavê jî dibêjin dê qerebûyî kin bes ba qerebû çu esas bo nîne hema nabe. Rêveberê Nahiya Batîfa jî dibêjît, Tanoke çi biryar nehatîne dan ji bo qerebûkirina xelkê wan gundên hatîne çolkirin û ziyan pê gehiştîn. Derbarey qereboyê hêtina nûke çi tiştê fermî bi me nehate ku em qerebo xelkê bê dikirinê yan cihetekê resmî bêjin meselen lijne bên pêkînanê bo seredana wan ciha bikin. Lema bo qereboyê hîç tiştek nehate kirinê wekî fermî. Heta tiştek bêt em dê agadarîya xelkê xwe kin. Bi sedema şer û pêkdadanên artêşa Tirkiye û pkk li sinorê qezaya Zaxo nêzîkî 40 gundan hatine çolkirin û zerar û ziyanên zor ber bi mal û rez û baxên wan keftîne û xelkên wan daxwaza qerebûkirinê dikin. Lê ne bi tenê nav tomar kirin bît belku bi bîte kiryar. Zêrevan Gulî, Badînan, nahiya Batîfa.